ev hejmarek jinên Efxanî li parkeka bajarê Meymena yê wî welatî. Ew bi van cil û bergan werzişa rojane dikin û hewl didin bi vê rê balê bikişînin ser mijara maf û azadiyên jinê. Gazinan ji wê yekê dikin ku hikûmetê ti xizmetguzariyek bo werzişa jinan nekiriye û ji ber vê jî ti cihekî aram bo spora jinan nîne. Me spora xwe li vê parka civakî kiriye di hundirê 5 salên derbas bûyî de. Ti rahênerekê me nîne. Em daxwaz dikin ku hikûmet were û berexwe bide dîwarê parkê. Gelekî nizme. Mebesta min ew e ku bibêjim hemû kesek dikare temaşayê me bike. Ji ber wê jî em peçeyê datînin. Lê heta niha hikûmetê tu bersivek nedaye daxwaza van jinan wek ew bi xwe jî dibêjin divê hikûmet wan biparêze û pêdiviyên werzişî bo wan peyda bike. Pêwîst e hikûmet berpirsyarê parastina jinan be. Ji ber wê dema em tên vê derê hez bi tirsê dikin. Me daxwaza xwe pêşkêşî hikûmetê kiriye. Lê belê wan heta niha tiştek ji me re nekiriye. Jinên Efxanistanê di jiyana xwe ya rojane de rûbirûyî pirsgirêkên cuda cuda dibin lê herdem hewl didin rêyekê bo çareserkirina pirsgirêkên xwe peyda bikin û wek jinên welatên din giringiyê bi spor û xwelawazkirinê bidin.